Partiyên Bakurê Kurdistanê di derbarê krîza siyasî ya Başûrê Kurdistanê de nêrîn û pêşniyarên xwe anîn ziman. Siyasetmedar amaje dikin ku krîza li Başûrê Kurdistanê peyda bûye, bandorê li ser parçeyên din ên Kurdistanê jî dike û niha ne cihêwê nakokiyê ye. Dibekî pirsgirêkê wanê cude cude hebin, ew platformê cude de karin hevdû rexne bikin. Ev pêvejoya girîng de ev kircînê de pêwîst e ku Partî Rêxistinê Kurdan hev tolere bikin. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê balê dikişînin li ser hêzên herêmî û bang li partiyên Başûrê Kurdistanê dikin ku nehêlin destên li derve bikevin nava karên Başûr. Di vê demê de ev krîzek çêkiriye. Ne di berjewendiyê gelê Kurdistanê de ye. Em dibêjin Rêzdar Mesûd Barzanî ji me re lazim e. Di vê pêvajoyê de ji gelê Kurdistan re lazim e. Ev krîz bi vî awayî ku berdewam bike li bandora xwe li ser her çar perçe gelê Kurdistanê jî hatîne. Partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê di wê baweriyê de ne ku krîzên bi vî rengî dema dirêj dibin, ev yek zirarê dide xebatên serxwebûna Kurdistanê jî. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku ji bo pêşxistina demokrasiyê nîqaşkirina nêrînên cuda pêwîst e. Lê ji ber ku niha Başûrê Kurdistanê ji demeke krîtîk derbas dibe, pêwîst e demil dest pirsgirêka serokatiyê were çareserkirin. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.